Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser lûtke çwarelî ye ku wê li Stenbola Tirkiyê were lidarxistin niha di rêya Skype ve şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebbas li gel min e. Doktor Dembaş, ev lûtke çwarelî di demê niha de ku wê were lidarxistin bi nêrîna te ku li ser daxwaza Tirkiyê û bi taybetî serokê Tirkiyê wê were lidarxistin, Çi wateyek jê re te kirin ango çi pêwîstiya wê lûtkê heye da ku were lidarxistin di vê dema niha de? Silav û rêz. Çi dem jê tê xwestin? Bi rastî ez bawer dikim li vê dê Rûsya qizincî kiriye ku karîbû dewletê hinek ji Komarê Ewropî bêne ser masê û bara axirtinê bike. De bi taybet daxwaziya Rûsî bi gelekî ji ya Idlibê meztir e di vê civîna ha de. Lê ji ber ku nû civîn ser Idlibê bi taybet e, Ewropî amade bûna ji bo înî yanî karê bê ji ser rastîkê bikin û ev tiştê ku bê li Idlibê bê kirin bêhtirê wê ne bi rî aştî vê bê kirin de ew penaberê ku derkevin Di duriya li şer de ku dîsanekê wa pêlê penabera negihine Ewropa û dîsa zordestîkê li Ewropiya nekin di aliyê penabera de. Ez bawer dikim daxwaziya yekemîn e ji ber Ewropiya taybet bo Rûs, Fransa û Almanya amade bûn. Almanya yek ji wa dewletê herî girîng e ku yanî penaber li wê dê kom bibin. Bes di daxwaziya Rûsya timamî de çi li vê dê dixwazê bike? Yanî dixwazê bidê Ewropiya inovaya piştgiriyê pêşiya we ya. Hûn serrast dikin, serrast dikin, serrast nakin di dem de dimênê, di dema werê de em ê biriya xwe de serrast bikin. Gelo wê bi çi rast bê? Çi rê ji sivîla re bînin û ya herî girîng di vir de di guftugoyê de ku bê kirin wê çi rê ji va leşkerê ku îro di bin siha terorîstiyê de têne xuyakirin bi di cem Rûsya û li cem di hemû dewletê derve jî kêm wê çi rojwar bînin piştî ku ji Idlibê derkevin, gere wê ji Idlibê derkevin ya na. Ev temam guftugoyê ha wê bêne kirin di hundir wê vê çika hat de lê ez bawer dikim gelek ne ti armanca ye. Doktor pirsek di vir de heye. Te lûtke wê li Stenbolê were lidarxistin û ser daxwaza Tirkiyê ye. Weke di gotina te re hate xuyakirin ku bi tenê Rûsya ji vê lûtkê wê qazanc bike sûdê wergirê. Tirkiye mebesta wê ji çêl derxistina vê lûtkê da ku rişt bû li serê. Tirkiye dixwaze bide xuyakirin û di dema we de opozisyona hera ji mîdanê derkeve wê wê bê hêrvandin wê wê yanî bivê nevê wê rejîma Beşar Esed vegerê. Demeke kin e, dirêj e, yanî ez bi xwe nabînim bigihê salekê bes kêmtir gelekî wê derkeve. Tirkiye dixwaze bide xuyakirin û ev hêrvandeha çi qasî min alîkarî pêr kir ez niha ne sûcî min e ku ev Idlib ji dest here yanî. Ya di duwa Tirkî çi dixwaze? Tirkî li vê de dixwaze ku inu di heta demeke dirêj yanî ew ew bêsê wêna di hundirê Sûrî de bimîne. Ez bawer dikim di daxwaziya di vir de Tirkî dixwaze. Penaber gelek ne çine ser de û bi taybet yê leşkerî ya di duwa dixwaje pirsgirêka miletê Kurd ji kê li gor daxwazîke xwe bimeşînê di riya Rûsya û di riya Ewropiya ve. Yanî bihêlê ku inu ew daxwaziya miletê Kurd weke federalîkê bê amadekirin ku inu tê de yanî bi ser nekeve. Ev daxwaziya Tirkiyê ya yekemîn e di vir de. Daxwaziya Tirkî dî heye yeke dî ne nexuya inu Teqrîben wextê ku da xuya kirin ji Rûsya re got ku in wê Heyet Tensîq, Heyet Tehrîr Şam wê xwe dî daxîne yanî wê wê navê xwe biguherê ya wê bikeve nav leşkerê azad da. Îro îro ew tiştê ha pê ne pêk nehatiya dikarê bêje bê Rûsya va Îran kê destê we de ye ka hûn û Ewropî wê çi Çi riyê ji vê piştgirêka ha re bînin? Gelo hûn ê hûn ê Idlib Idlib bi leşkerî ser rast bikin yanî hûn ê bi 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 aştî re ser rast bikin? Yanî dixwaze bidê xuyakirin derekî dî dij noxtê ku bi leşkerî bê Ewropî ji bîr nekin ev penaberî hat ma berê wana li cem we ye. Baş e, rewşa Idlibê ew ê çareseriya wê çawa bê? Piştî lotkeyê wê çi be? Eger heye Idlib were radestkirin bo rejîma Esed? Rejîma Esed bi ser ketiye. Yani min ne min. Îro rejîma Esed bi ser ketiye di gelek aliya de. Nema alîkariya opozisyona Sûrî dibe weke goberê dibe ya leşkerî. Teban îro ne Siûdiyê, ne Amerîka, ne dewletê goberê piştgirtiya dikirin. Ne bi leşkerî, ne bi heta bi warê remyarî jî ne wê warî de. Piştgirtiya wê dikin û didina pêş yanî didina weke parçek îro di hemberî rejîma Beşar de. Serrastkirina wê na bi taybet ez xwe dimeyzênim rejîm wê vegerî. Yanî ne îro bê sibe ya du sibe ye bes li vê dê piştgirêk çawa ye? Wê vegerê biriya weke wextê ku di Ghûta de hate vegerandin ya weke wextê biriya ku Helebaşa Rojhilat de hate vegerandin ya diriya weke Der'a ve. Ez bawer dikim belkî nebûye çikê wê planê bê lê rejîm û Rûsya dem didine wan. Û demeke dikinik e. Ev dema ha hûn serrast nekin wê îdanekê bi riya me bê. Îro bi islûbê me bê. Yani islûb yani bi wê riya ku bê çilo rûta kirin wê leşkerî bê. Yani ev na ez bawer dikim ji vê na wê yani derbas nebin yani. Bes çilo Idlib yani divê du halat dikeve du wara de. Heke Idlib wilo bihêlin û ez bawer nakim wilo bimînî. Îzin em dikevine biwarekî li Sûriya cidid bî. Sûriya dibê parça. Gelo ma yê parçabûna Sûriya qebûl bikin? Gel min bimîne doktor, mêvanekî min ê dî jî li ser Skype heye ez ê dubare vegerime cem te. Ew jî mamoste Xalid Kemal Derwîş siyasetmedar li gel min e di rêya Skype ve. Mamoste Xalid mijara me ew ye ev lûtke çuar alî ye ku îro we li Stenbolê were lidarxistin navbera Rûsya, Elmanya, Ferensa û Tirkiye de her welatek weke ku dane xuyakirin wê mijarekê ku peywendî bi wî welatî ve heye bi Sûriyê ve wê gotûbêj bike. Bo nimûne Rûsya dibêje em ê dubare avakirina Sûriyê gotûbêj bikin ku mebest jê bihêzkirina em bêjin kompanyayên Tirkiye li wê derê. Ferensa di heman demê de dixwest ku wextekî ew jî were Minbicê wê beşdar bê û Elmanya jî dibêje ku ew ê pirsa penaberan gotûbêj bike û Tirkiye mebesta wê jî ew e dibêje em ê pêşeroja Idlibê birêve bibin. Bi nerîna te ka berjewendiya gelê Sûriyê di vê lûtkê de ku taybet e ji bo Sûriyê? Bala bi xêr. Mamosta Xalid. Ya mesela berjewendiyê ku miletê Sûrî di va dewletê yê ku di Sûriya de kar dike, heger Rûsya bê, heger Tirkiya bê, heger Emrîka bê, dixweyê piştî va heft salê şerê li Sûriya çêbî, ya herî talî ku mesela berjewendiyê miletê Sûriya ye. Hemî dikevin mesela ku çi meslehek ya xwe pêk bînin, çi armanca xwe ya xwe ya dewleta xwe pêk bînin. Di vê civatê de bawer e gelek xet hene lê di xetê reîsî ne, Ewropî wek Elmanya, wek Frensa, Ê alîk bê û û Tirkiya û û bi taybet Rûsya wê alîk bê. Lê tirsa mezin cem Ewropiya ya rastî go wê çi siba meselen wê mesela laci'ê Sûriya wê ew ye xemik gelek mezin ji Ewropa re. Min tişta zanî ino doh meselen Reîsê Frensî bi Trump re ştexiliye, hatina wî li vê civatê ne bê Emrîka ye, bi tensîq bi Emrîka re ye, bi tertîb bi Emrîka re ye. Bawer ke tirsa mezin ji ev e ku ino çîrokê tê danîn ji bo Sûriya, ji bo miletê Sûrî yanî mesalehê Sûriya gelek pêk nayê. Ji ber herîkî di mesleha xwe ew dike ne di mesleha miletê Sûrî de. Bi rastî ez bawer nakim ku Rûsya di vê civatê de bixwaze ku rejîm tê de zeîf ke yan bişkîne. Baş e mamoste, piştî lotkeyê jî eger heye hevkêşa em bêjin hevkêşeya siyasî piştî lotkeyê jî were guhertin? Wela ew xwe bi piştî vê ew ê kam binêrin ha wê mesela cidiyeta dewletê yê ku vê meselê pêk tînin. Niha wek tişta hatî gotin ino ev civat ji bo mesela helek siyasî bê danîn. Heger cidî bin ev dewletê mezin heger cidî bin dikarin vê meselê safî bikin di wextkî kurt de jî ne gelkî dirêj. Yanî mû nizanê pa çi vê civatê wê çi jê ew bike. Gelek civat çêbîne ser vê meselê ti netîcê mezin nedane. Belê. Baş e, dubare ez ê vegerime cem Doktor Mehmûd Ebbas. Mamosta Xalid li gel min bimîne ez ê dubare vegerime cem te. Doktor Mehmûd bi nêrîna te nebeşdariya Amerîka di vê lûtka çaralî de ye ku li Stenbolê were lidarxistin çawa tê şirovekirin? Bi taybetî îro jî berpirsekî Pila bilind yê Pentagona Amerîkî Wezareta Berevanî got ku bi tu awayekî Rûsya nikare cihê Amerîka di Rojhilata Navîn de bigire. Em karin bêjin ev lêdwana berpirsê Amerîkî weke bersivekê ji vê lûtkê re? Na, ew bi xwe ne bersiv e ji vê lûtkê re. Bi taybet Amerîka nî wextê ku civîna de jî amade nebe ew amadebûye. Her tim ji kê cihê wê heye. Yanî îro dikarê bêjî heta Hebûna Fransa bi xwe di wir de dikarî bêjî bi pirsiyarê Amerîkî di wir de. Wextê ku Macron bi Trump re ştexilî bi taybet axift ser axiftin bê çi bê gotin yanî. Amerîka amade nabê illa wextê ku heme tişt ser rast bibê, wextê ku rastî civîna ku tê de amade bibê wê piştî wê nare derkevê ku Sûriya ser rast tê kirin. Wê destûrayê bê danîn ku guhertin kevê sê komî Komara Sûrî de, hingî Amerîka wê amade bê ew Rûsya tenê wê amade bin. Ema di civînê hare de got ti qizincî jê neyê kirin û negetîvê ne bêhtirin gelekî wê ji pozîtîvê bê ew tiştek bi ser nakeve dikarim bêjim Amerîka di vir de amade nabê. Bes axiftina wezîrê berevanî yê Amerîkî eva got kirî. Teban li vê dê ez bi çavekî dî lê dimêzênim. Ez bawer dikim ew lawazîke ji Amerîkî ye. Amerîka wextê ku gelekî xurt bû di Rojhilata Navîn de wextê ku Rûsya nikarîbû xwe nêzîkî Rojhilata Navîn bike li Sûrî nedî, Amerîka axiftinê halo nedikirin, ne diriya wezîrê berevanî de û ne yê dî jî. Wextê ku vê axiftinê dike teban nameke ji Rûsya şikandiye. Ino gelek berjewendiyê me hene tu tehdê lê bikê em hêvî dikin ku ji yanî em ji te dixwazin ku tu bisekinî. Bes tu dê xuyakirin te alîkî dî tê ji kê ino Rûsya di gelek wara de bi ser dikeve. Eva ha hinek sisbûnek tê de xuya hate kurd welew bi axirtineke gurtî û gurî û xurt Matîos ev ştexaliya ha kir lê di bingeha pişta wê de de sistbûnek tê de heye. Li vê de ev sistbûn çi heke di ser warê Sûrî tenê de bi holê meyzênê. Ez bawer dikim ev name ji Rûsya re bû ji bonî axiftina heke bê kirin ser Rojhilatî Foratê hey jî hebin û em di vir de em ê bi wê kurtbûnê bin em qebûl nakin kes bi ser de were. Divê ji girêka Rojhilata Rojhilatî Foratê li gor kêfa me bê amade. Dema ku lûtkeyên çi di alî bin, sê alî bin, çar alî bin yên ser astê serokatiya welatan û bi taybetî welatên gerentor û welatên din jî dema ku beşdariyê di lûtkeyên navdewletî de dikin, Pirsa Kurd bi awayekî bêjin taybet ji ber çi nayê gotûbêjkirin, bi nerîna te sedem jê çi ye? Behsa Sûriyeyê bi giştî dikin lê di rastî de her kes û berjewendiyên xwe diparêzê, berjewendiya gelê Sûriyeyê dawîn ji te bîrkirin lê tê kirin. Ez bawer dikim ev sûcê me ye miletê Kurd e. Em Kurd, tevgera Kurdî timam ne ser wê bingehê ye ku karibe îro weke li civîna ku li Stenbolê tê danîn ku pirsgirêka wê ne amade bê yanî wê gurbûnê deynê ser ziman. Di warê diplomasî de hê para tevgera Kurdî ne di wê xurtbûnê de ye. Di warê ramyarî ne di wê xurtbûnê de. Îro meselen leşkerê Kurd tê kuştin, leşkerê Kurd heta bi cinûbê Furat nêzîkê Furatê, taliya Furatê ketiye bin destê wa de, Efrîn berê di bin destê wa de bû. Lê di warê ramyarî de, di warê diplomasî de nedigiha wê hemberî ku tiştê ku li erdê kirine. Eva ha dihêlê ku ino piştgirêka miletê Kurd ne wê şirovekirin weke ku qewetbûna miletê Kurd li hundirû de ye. Yanî piştgirêka miletê Kurd gelekî îro biçûktir tê di warê diplomasî yê rimyarî de li derve li gor miletê Kurd, li gor girarbûna miletê Kurd. Ez bawer dikim teban ez nabînim in sûcê dewletê derve tê de nîne, berjewendiya wana bi taybet tê de hene, berjewendiya Amerîkiya bi Rûsya, bi Tirkiya re, bi Îranê re, bi Sûrî re, berjewendiya xwe li pêşiya heme tiştî didin, lê li alîkî din jî sûcê me jî tê de heye. Gerek em vî sûcî ji bîr nekin. Yanî wextê ku newlo vana, li ev çike ha vana, ez ê vê nomê bêjim qusûr neke ji texaliya te bikê xwe dikim. Yanî ku newlo vana te dimeyzêne îro Sûrî teqrîben bi parçebûnê ve diçe. Wextê ku pirsgirêka Idlibê neyê serrastkirin heye Sûrî bibê parçebûn. Teb'an ez vêna dûr dibînim lê ev dikeve ber çav de yanî ya konfederaliyê ye yanî parçebûna Sûriyeyê wextê ku pirsgirêka opozisyona li vê derê ya herî qewîn Parçeyê erdê yê cografî herî girt îro di zistê Kurda de ye. Çima bêhtirê wî ne behsa Idlibê dikin, behsa Rojhilata Firatê nakin? Pêşgirêka miletê Kurd e. Demeke ku en miletê Kurd ne bi wê hêza qewî ne, ne miletê Kurd. Tevgera Kurdî ne di wê bingehê de ye ku piştgirêka miletê Kurd bi gurrî diplomasiyê derî ser saha dewletî ku pê ser axivtin. Baş e doktor, ez ê biçime cem mamoste Xalid jî dubare vegerim cem wî. Mamoste Xalid eger ev lûtkeyê niha bi vî awayî berdewam bin, ango berdewam dema ku lûtkeyeke navdewletî tê lidarxistin, wêrankariyek bi ser Sûriyê de tê, bajarê wê têne wêrankirin, bi nerîna te ev lûtke wê çi wêrankariyê wê carê bênê? Bi rastî ji xwe ev civat yanî meselek niha hat gotin jî doktor jî kerem kir bes ev civat bi xwe ne mesele ino wela yanî teqrîben hatbî gotin va roja de di meselen heger Elmanya reqem yek Tirkiya biya Rûsya biya ev civat di tiştê wê hebîn Yek ji wa ku şerkî eskerî bi aliyê Idlib çênebê, ji bo Idlib ji ber di va du salê talî de bi hezarê, bi sedê hezarê kesên ku ji cihên dî derketine çûne Idlib, wê meselek dî jî wê dîsa jî çend 100,000 însan wê rateqin bibin laci dîsa li Tirkiye bê heger berê xwe bidin Ewropa. Ji xwe ev mesela hinê esasî bî pêşiya Ewropa ino em bikarbin nehêlin şerik dî çêbê û tişta hatiye xuyakirin ku Frensa bi xwe hazir nebiye ev civat illa ku Rûsya û nîzam. Mamoste eger çi sûdên vê lûtkeyê ji bo Sûriyê hene? Dibê? Çi sûdên vê lûtkeyê ji bo Sûriyê hene? Sûriya wê vê ev karê niha tê kirin wê Sûriya re dîsa wê birnamişkî deynin wê ino dîsa mesela civatê siyasî wê dîsa berdewam bikin mesela bikarbin helik danin gavik belkî gavkî kiçik bê mezin bê bes wê gelek zeîf bê ev kar wê bi aliyê go dîsa dîsa ew civatê go Mesela destûrê wa tişta bê tefîlkirin, mesela hela eskerî bê niha bidin alîkî, ji ber tirsik mezin heye dîsa bi sedê hezara laci çêbin, wê ev bên ha. Ema tiştkî mezin gelek hêviyê mezin di vê civatê de tun in yanî. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebbas, şirovekarê siyasî û mamoste Xalid Kemal Derwîş siyasetmedar ku di rêya Skype ve li gel min bûn. Gelek spas.